Temaşevanên hêja ez cejna qurbaniyê li we pîroz dikim, vê carê ez ê cejna qurbaniyê ji nav leşkerên roj ji we re berçav bikim. Li gel me bin. Tevî berî her tiştî bi xêr hatina we tiyam. Cejna Qurbanê cenabê Serok Barzanî pîroz tiyam. Li Cejna Qurban li hemî pêşmergiyet qehreman pîroz bîtin. Li hemî malbatê şehîda pîroz bîtin. Bejna xwe diçemîn li hember giyanê wan şehîda ku xîna xwe li hember vî welatî de riştî. Bi xêr hatina we dikin û hîvîdar în ku ev cejne cejna bihêtin bibîte hêvinê serkeftinê û dewletbûna xwe ya kurdî bibînîn. Bi izna Xwedê bi hîmmeta û sewa serê vî pêşmergê qehreman bila çi dijminek çi cara jî wê hizrê neketin ku dê şêtin wekî gotî pîlangêriyê dixwe bi dijminkariya xwe tesîrê bigeynî te Kurdistanê. Sewa serê vî pêşmergê qehreman her kesekê wê hizrê biketin xiyala wê xwe ve Bila wê hesabê biketin dê qoçanê digel çiyayê di Kurdistanê ketin. Bi xêr hatina we dikem û daxwaza serkeftinê bo hemî hevala efser û pêşmergê di xwe dixwazîn. Destxweşiyê li wan tiyên ku di hemî munasebeta de her demekê di hazir in bo erkî her tiştekê pê bête rastspardin. Yanî bi cantirîn şêwaz hazir in bo her tiştekê û her egerekê neçaverêkirî ku bête pêş. Serok Mesûd Barzanî û tevahiya Pêşmergê Rojava û malbatê şehîdên Kurdistanê hemiyê û malbatê şehîdên Leşkerê Roj înşallah ev cejna bê em li Rojavayê Kurdistanê bin cejna xwe li Rojavayê Kurdistanê bikin bi serbilindayî û serberzî. Bes yanî heta kengî yanî Kurd bê ku bixezibin rabin rehmê nema li kesî dikin. Wextik bê ku Kurd hat xezibî rehmê nema li kesî dikin. Wê wê ter û hişk bişewitîn. Va ez vê vê rîsalê bi cihên Mutehîda re û ji Emrîka û ji Rûsya re bilxas. Temaşevanên hêja wekû ku hûn dibînin cejna qurbaniyê di nav leşkerên roj de bi vî awayî rê ve diçe. Di destpêkê de Efserên leşkerên roj seredana batalyonên xwe dikin, niha jî li gel me bin em ê di dema bê de seredana xalan bikin li gel me bin. Û pîrozbahiyê cejna qurbanê digehîne cenabê Serok Barzanî, herwesa pîrozbahî cejna qurbanê bo malbatên şehîda û pîrozbahî bo hemî pêşmergey û îşilla cejna bê cejna dewletbûna Kurdistanê bît. Cejna hemî Pêşmergeyê Kurdistanê dikin serwer Serok Mesûd Barzanî. Bi rastî îro em hatin Serngera em pîrozbaya cejna qurbanî ya Pêşmergeyê xwe dikin, hevalê xwe dikin. Înşallah sala bê tejna bê em Rojavayê Kurdistanê bin. Îro roj roja gelkî xweş e. Em vê cejna hanê, cejna qurbanê li taybet li cenabê Serok Mesûd Barzanî dikin, li hemî hevalê xwe yê pêşmerge dikin. Roja gelekî xweş e heger îro roj em gel hevalê xwe ne di satira de. Û em berevaniyê di ber welatê xwe, miletê xwe dikin û di ber welatê xwe dikin û em gelkî kêfxweş in. Heger rojek wilo em tev di pev re nin. Peyama me di vê roja pîroz de em dê payeteka Quranê dest pê kein. Ewa dibêjîtin, Bismillah er-Rehman er-Rehîm, We'budu Rabbe hadel Ka'beti ellezî at'amekum min cu' we amenekum min xewf. Û temam ev her du tişte ne miletê me li Rojavayê Kurdistanê gelek pêdivî ye. Jiyaneka bi refahiyet û ya baş û êminahî di li ser xakê xwe û ser xaniyê xwe ve. Peyama me bo leşkerê roj cejna hemiyat dawî pîroz dikein bi taybet ya xêzanên şehîda û birîndara û hemî xêzanên pêşmergên me yê leşkerê roj û leşkerê Kurdistanê hemiyê. Em hîvî dikein cejnê bêt de înşallah em li Rojavayê Kurdistanê bi rehetî û tebayî em nav xêzanê xwe de li Rojavayê Kurdistanê bikein eve. Di her barodoxekî wextê li ser miletekî de tête bikarînan guhartina wî ne di destê wî miletî de ye. Yanî bîra hemî kurdê me yê Rojava têt wextê nekse 75 ê em beref Îranê çûyne vel sala 75 ê bû. Li sala notoyekê taze mecal çêbû ku em zivrîne welatê xwe welatekî ava keyne ve ev prosa ya di Sûriyê de çêdibît bi taybet û Rojavayê Kurdistanê bi bi giştî jî em şên bêjîn tişteke yani tewequat û qudratê leşkerê me bi tenê danînin tiştê dewliyê tê de heyn dest gelekê tê de heyn eve jî piçeka sebrê dixwazî te velê vê wextê jî de em narîn nexwarî yani em ji bîr nekin leşkerê roj 200 300 pêşmergeha dest pê kir ev rû maşallah sê hêz û firqek yanî yê jê çêbûyîn û perwerdê di berdewam yê têne kirin hazir yê di baş yê têne kirin eve jî hemî mijde ne ku wextê em diçîn bi hazirbûneka geleka baş vegerîne welatê xwe bi destekî xalî neçîne ve. Destpêkê di vê roja pîroz de pîrozbahiya Hemû pêşmergên leşkerê roj pêşmergên qehreman dikin. Her wiha pîrozbahiya Serok Mesûd Berzanî dikin. Malbatê şehîda û sersaxiyê ji birîndarê xwe re dixwazin ew ê kî bi canfîdayî şerê terorîstên DAIŞ kirî. Her wiha pîrozbahiyê li gelê Kurdistanê dikin. Bi hêvî ne kî Rojên pêşiya me bêhtirî rojê xweşî û rojê serkeftinê mezin li hember dijmina bêne çêkirin. Roja Qurbanê li Serokê Netew Serok Barzanî pîroz dikin û vê cejnê pîroz pîrozbahiya hemî pêşmergê Kurdistanê dikin taybet pêşmergên leşkerê roj û hemî dayikê şehîdan û malbatê birîndaran û di demê bê de hêvîdar im em va bûneyê xwe li Rojavayê Kurdistanê li dar xin û hêviya Kurdistaneke serbixwe û azad. Temaşevanên hêja bi vî awayî cejna qurbaniyê di nava leşkerên roj de di sengerên pêşî yên berevanî de birêve diçe. Efserên leşkerê roj seredana xalên berevanî dikin ku ew jî di nav leşkerên xwe de di nav leşkerê roj de cejna xwe ya qurbaniyê birêve dibin. Ji sengerên berevaniyên leşkerê roj Zêd Hesen Ar.